الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pêxember aleyhi salatu ve selam dibêje, Îza se'elte fes'elillah, û te xwest ji Xwedê bixwaz. Ve îza ste'ente feste'in billah, dikê bankî banke ya Allah û bes. Pêxember aleyhi salatu ve selam Berî jê re wehî were li malî re ketibû tirs kete hindir ku ino yek were lêxê û bikuşe. Go, go ez hez dikim yek ji min re heres li ber qapî min be. Go sehabiyek hat go ez ya Resûlallah heresê ber malê te bim. Hat jê re bû heres heta. Sivê wehî jî re hat ayet ser de got, Eleysallahu bikafin ebdeh. Got Xwedê besî tê ya Muhammed xema mexwe. Got Xwedê te re bê kes nikane te'de te bike, kes nikane zilmê li te bike, kes nikane pêçiyê xwe nêzike te dirêj ke. Subhanallah. Got bele, Eleysallahu bikafin ebdeh. Xwedê ne besî tê. Got bele. Lazim got va ayeta îsên bîst bê bele erê re a. Xwedê besî min e, Xwedê min hê xema naxwim. Îbrahîm el Xelîl aleyhî selatu we selam çe kirine ortî îr. Arekî gur jî re dadan. Go şertî keleboxê êr, go teyr ser ra diçûz, teyr dikete xware ji helawê êr. Go wextê çe kirine ortê êr xem nexwe li ino bi Xwedê re Xwedeyê xwe nas dike. Serê her tiştî go ino tu Xwedê nas bikî. Çe kirine ortê êr go melaîke dobeyek de ket go ya Îbrahîm eleke hace tiştek li cem me heye me re bêje. Go ez tiştekî ji wan naxwazim. Melekil Cîbal daket, Melekî Îsrafîl daket, pê re Cibrîl daket go ya Îbrahîm eleke hace ya Îbrahîm tiştekî ji me dixwazî me re bêje. Îbrahîm el Xelîl got çi? Got men ilmuhu bi halî yugnî an sualî. Got ilmî min, halî min ji va dixewinê ne hacetî bi we re bêjim ez ji Xwedeyî xwe dixwazim. Wastan qebûl nakim, ne melaîka dixwazim ne ji mexlûqan dixwazim, ez ji Xwedeyî xwe dixwazim. Xwedê çi kir? Xwedê got, Ya nar, ya naru kûnî berden we selamen ala Îbrahîm. Ar û jê re silamet be. Berden we selamen. Te'de lê meke ya ar û. Subhanallah. Di ortê êr de tiştek natê got bê ke enno ne li baxçakê gul û mulan de rûniştîbû. Heta ku ar înekê dirêj kir, fetrakê dirêj kir, arê xwe vemirt Birahîm ji ortê derket sax û selîm. Nemrûd got, Ni'me Rebbu Rebbuk, çi Xwedê ye! Xwedê te rast Xwedê ye ku ji to te hîmayet kirî. Subhanallah. Kun me'allah wela tubalî. Ya Reb! Te dilê me û îmanê me qewim bikî, merîfetê xwe di hundirî me kî ku em te nas bikin, benî te tenê bigirin, benî mexlûqan gişkî berdin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi.